bajarê berxwedêr her tişt serobino bûye. Ne di têna rojê de germahiyek maye, ne jî di şewqa wê de hêviyek. Şemalek nemaye bide mizgîniyek ji xêrê. Kevirên şewitî jî şermîn in. Kevok û kotelê ser xaniyan jî dikin gazin ji ber fehşiyên li vî bajarî. Beq û qîrqîrokên devê çeman kûr kûr dinalin di nav xezeba talankerên vî bajarî de. Lê ev bajar Lê ev bajar bajarek berxwedêr e. Bajarek serhildêr e. Baş tê nasîn û baş tê zanîn bi çalakiya kenê ser lêvê çend mêrxas û egîdan hatiye parastin. Û baş tê zanîn û baş tê zanîn bi tayê porê çend dayîk û çavxezalan hatiye honandin. Ew mêrxas û egîd. Ew dayîk û porxelekên ku 104 roj û 104 şevan bûne taca seran. Ji bilî fedakariyê êdî tiştek nemaye. Li gor û goristanên me jî nema cî. Ez ê behsa kîja serborî bikim? Ez ê behsa kîja serborî bikim qurbano? Behsa kîja serborî bikim ew ê dawiya wê bi heybet be. Ew ê dawiya wê bi heybet be. Ew ê dawiya wê bi heybet be.